Dîsa em dibêjin dema we her bimîne xweş bînerên me. Ka em ê vê hefteyê jî dîsa em ê sohbeta xwe bikin û em ê pirsê xwe di nava miletê Rojava bi giştî belav bikin. Pirsê ku me xistiye tûrikê xwe de em ê niha belav bikin. Ê gi bersiva pirsê me rast bide ji xwe em diyariya wan didin wan. Ka em bi hev re sohbeta xwe bikin û em bernama xwe bi hev re bişopînin. Merhaba. Ser çava. Çawa yî? Baş elhamdülillah. Em te nas bikin navê te? Navê me Hozan Milî. Ser çavê me tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Erê. Baş e. Rewşa te çi ye? Em karin hekî nas bikin? Çi karî dikê? Tu hatî vê dera? Rewşa me em ser rêveberiya basa Nadiya Berxwedan dikin. Ha tu rêveberiya basê yî. Erê. Ez ê niha bêjim tiştekî em bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re ye pirsê min tê de ne û diyariyê min jî tê de hene. Min hinekî sohbeta wan yanî min sohbeta xwe bi wan kir ema ê te zê pirsekê ji te pirsim. Kerem bike. Keremdarê spas dikim. Eger te rast vegeran zê diyariyekê bide. Ê tamam. Çê dibe? Tamam. Tamam. Em ê niha pirsê derxin. Belê pirsa me jî ev e. Pira delal li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Pira Delal. Pira Delal? E. Dêrikê li Rojava, Wan li Bakur, Zaxo li Başûr yan jî Kirmenşah li Rojhilat. Wala va wel car zbî. Pira Delal? Pira Delal. Pira Delal. Dêrikê, Wanê, Zaxo ya jî Kirmenşah. Ne Wanê ya zan. Ne aliyê wan dera yanî. Na. Wala belkî Qamişlo, belkî Rojava. Belkî Dêrikê be. Yani Qamişlo lê. He. Tu naguhere. Na na ma. Ev. He. Wellahî mixabin. Em gelekî spasiya te. Ser çava. Tu her hebê tu dixwazî ji me re dawiyê tiştek bêjê, bangek te hebe. Ez çi bêjim Xwedê. Spasiya te dikim. We we min xesiran. Min ne te xesiran, te şaş vegeran. Ê ne te şaş vegeran te a zehmet dam de ya xem nak ser çava. Tamam em spasiya te dikim. Sala. Her hebê spas. Kam derbasî vir bibin. Merheba ji were. Çawa yabo? Merheba yabo. Hala ser çavê bajar elhamdülillah. Wet bet ser karê Şaxiyata ya ahla sala. Yabo em karin te nas bikin. Navê te? Navê min? Ez bênav im. Tu bênav î, çênav î tu bênav î. Abdulqehar Hac İsmail. Wey serçavê min, tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî. Ya bo tu çi karî li vir dikî? Metamê de? Wel min metamê ser bestê dişixulim. Hûn çi hûn çi xwarinê didin mesela? Felafel û humus û meqalî û ev in. Şawirma heye. Şawirma jî heye. Baş e. Ji bo temaşevan carna werin cem te jî. Ahla sala serçave. Sax be ya bo. Ya ba em xwe jî bidin naskirin, em ekîba Tûrkê pirsan in. Em pirsa dipirsin di nava mile de, em suala dikin. Ê gi rast vedigerîne em hediyakê din wan. Çê dibe? Çê dibe. Tê hazir be? Tamam ya bo. Em ê niha pirsekê ji bo te derxin. Belkî ez nizanibim. Wê tu nizanibe nizanim maja. Ji xwe tu nizanibe tu nizanim. Ya bo girê Miştenûr. Li kîjan bajarî ye? Agirî, Hewlêr, Efrîn yan jî Kobanî? Walla me ev nav nebihîstî law. He? Efrînê? Efrîn. Tu dibê Efrîn. Tu naguherî ne? Na. Wallahî. Tamam. Mixabin. Em spasiya te dikin ya bo ser sohbeta te, tu her hebê. Tu dixwazî dawiyê ji me re tiştek bêjî? Ez saxiya we. Em jî saxiya te dixwazin tu her hebê. Spas dikim. Spas. Sağ Rewşa te çi ye? Te jêr got muqabele me hatin cem te. Ana ser televizyonê derket. Em ê derkevin. Lê derkevin. Tamam. Belê belê ma va derket û çû. Kam te nas bikin navê te çi ye? Navê me Ramadan. Wey serçavê me tu ji xelkê Qamişlo yî. Qamişlo Wey serçava. Em xwe jî bidin naskirin bernama me Tûrkê Pirsayê. Ev tûrik min re ye, min pirsê xwe xistinê û me diyariya xwe jî xistinê. Kerem bike. Wey sabe keremdar e. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Te rast vegere ez ê diyariya kê bidim. Çê dibe? Tamam. Tamam baş e. Em ê niha pirsê derxin. Pirsa me jî hunermend Mem Ararat. Navî wî rast çi ye? Mem Ararat wî nas dike ne? Belê rast. Ez wî nas dikim. Mihemed Esen ya jî Merwan Esen yan jî Mîran Esen yan jî Ehmed Esen. Rastî bi navê Mem Ararat merûf e. Erê bi navê Mem Ararat. Ama navekî wî rast heye. Xwedê tu bê stranik wî ez karim navê stranikî wî bêjim ama. Strana wî çi ye? Hê? Çi strana wî zanî? Yanî dibêje li bajarê me yanî ew. Li bajarê me a baranê jî heye. Eywa rast. Strana gelek stranî yanî hene. Tu navî nizanî. Xwedê na. Te pê nebîst. Yanî Ehmed nav deyî. Wek îhtîmalat. E rast e. Tu dibê Ehmed e. E Ehmed. Ehmed. Erê. Wellahî. Ji ber piranî navê hevalê ku li Pakur dimînin Ehmed e, Mihemed in, e pir in. E yan Ehmed yan Mihemed yek ji wan. Mîran dûr e. Ji ber pişkî ser malbatkê olî ve bûn. Erê. Yani te got ya Ehmedê ya Mihemedê. Destpêkê te got Mihemed. Wî te got Ehmed e ne? Mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Hele ser çavê min. Tu dixwaze dawê ji me re tiştek bêjî, bangek te hebe? Wala silavê min ji heme hevala re, ji kesê hevalê YPK YPJ re, ji ber ez jî wek endamek xwe di nav wan dibînim. Silavê min ji wan re, ji bo şervanên şer ana li ku li çeperê şer dimînin li Dêra Zorê li silavê min germ ji wan re, çi hevalê ku li çiyê jî dimînin silavê min ji wan re. Serçavê Em jî gelekî spasiya te dikin te her hebê. Spas. Serçavê. Merheba ji we re. Merheba. Serçava. Çawa yî? Baş im sağ ol. Rewşa te çi ye? Xwedê elhamdülillah. Baş e. Em dikarin te nas bikin. Navê te? Navê min Aras. Serçavê me tu ji xelkê Qamişlo yî. E. Tu li çi li vê yanî tu çi karî dikî li vê dera? Teslîha min zor dikim. Teslîha. Baş e. Quwet be ji te re di ser karê xwe yî jî. Sax be. Xwe saxtir be. Em xwe bidin naskirin. Em ekîba Tûrkê Pirsan e. Tûrkê Pirsa. A. Yanî ev tûrik min re pirsê min tê de hene. Ez belav dikim di nava bajara. Eger te rast vegeran zê diyariyekê bidim. Ê de tamam çê dibe. Tê hazir be. İnşallah. Te rast venegeran tê çi diyariyekê bidim ez? Za mîtorekî bînin cem te ji me. Mitorkî werî me teslîhayê belaş bikin. Gelek spas. Tamam em ê niha pirsekê derxin ji te re. Pirsa me jî namê vê biguherin ev hekî wê zehmet bû. Tamam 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 me alîkariya te bikin. Pira delal Li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Dêrikê, Wanê, Zaxo, Kirmenşah. Çi? Pira Delal? Ha, Pira Delal. Pira Delal li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Dêrik, Dêrik ji xwe li Rojava ye, Wan li Bakur e, Zaxo li Başûr e, Kirmenşah li Rojhilat. Yan Kirmenşah ya Zaxo yan Wan yan Dêrik. Wallah nizanim ka bi xeyrî vêna. Çêna? Ma çê dibe. Yekê hilbijêre yekê ya rast. Belkî tu ya rast hilbijêre. Wanê. Wan. Wan ya bû. Wan. Wan. Wallahî mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Çava, ser çava. Tu dixwaze dawî ji me re tiştek bêjî bangek te hebe. Na, saxiya we. Em jî saxiya te dixwazin te here bê spas. Ya bo ez werim cem te. Ez ê pirsekê din ê ji te bikim. Merheba ji te. Hela ser çava. Çawa ye? Sax be. Rewşa te çi ye? Elhamdülillah. Em te nas bikin navê te? Fexrî. Ser çava wey spas dikim. Ya bo em em pirsa dipirsin te dî niha ne min pirsek jê kir. Kerem. Ya bo ez ê pirsekê ji te jî bikim. Te rast vegerand ez ê diyariyekê bikim. Beş. Ê hazir be. Hazir. Ya bo kahnekî wer vê dera ji kerema xwe re. Tamam. Em ê pirsekê cuda derxin vê carê. Na nefsa. Nefsa ê pirsê çêna. Ya bo şerê cîhanê yekemî di kîjan salê bi dawî bû? Zehmet ne? Pir zehmet. Wala pir zehmet. Tamam. Tamam tamam. Nizam yek dê me. Nizam Em ê em ê ji te re biguherin. Tamam. Yavo Zerdeşt, Serdeşt parêzgeha kîjan bajarî ye? Urmiyê, Zaxo, Efrîn, Colemêrg. Zeredeşt. Seredeşt parêzgeha kîjan bajarî ye? Urmiyê, Zaxo, Urmiyê li Rojhilat e, Zaxo li Başûrê Kurdistanê li aliyê Iraqê û Efrîn jî ji xwe tu zane, Colemêrg jî li Bakur e. Colemêrg. Bi Colemêrg. Tu naguhere? Na. Bir de? Na. Wellahî em bêjin çi serê xwe wisa dikê. Mixabin ya bû. Em spasiya te dikin. Ateş sax be. Sax be. Sax be. Spasiya te dikim te here be. Merheba ji te re. Ser çavê me. Tu çawa yî? Saxiya te sax be. Wey sax be. Ez te nas bikim ya bo navê te? Navê min Zêdan Bavê Baran. Wey ser çavê me tu ji xelkê miletê Qamişlo yî? Ez ji xelkê miletê Qamişlo im taxa Hilêliyê. Tu taxa Hilêliyê. Ev tax jê dibêjin taxa Hilêliyê. Ji xwe taxa Hilêliyê taxek herî kevn e ne li bajarê Qamişlo. Kevnare ye. Rast e. A kevnî herî kevn di Qamişlo de ew. Qa Hilêliyê ye. Hilêliyê biborîne. Merheba ji te re. Ser çaval û ser baş sax hûn çawa in? Wellahî spas dikim tu her hebî. Em te nas bikin jî. Rênas. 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 Tu li vir kar dikî? Ez vir kar dikim. Mehella min karê min sihî ye. Mehellê me. Kehreba ma kehreba. Bes sihî ye. Sihî ye û dihanat. Belê baş e. Quwet bi ji te re Xwedê quwetê bide. Rehme li dê û bavê te sax. Belê em xwe jî bidin naskirin em ekîba Tirkiyê pirsan. Ev Tirk min re yê em pirsa dipirsin. Ez ê niha pirsa xwe ji we bikim. Pirsê min jî çandî ye, dîrokî ye, li ser fenanîna ye, li ser mijarê heftane derbas dibin, li ser tiştê kevn e, dîrokê ye. Ez ê niha bipirsim. Heger we rast vegeran ez ê hediyakê bidim we. Temam. Tê hezir be. Em hazir. Tamam. Tê jî hezir be. Tamam. Tamam. Em ê niha pirsekê derxin. Te got çi? Got çi? Dibê xwestka ez ê vê pirsê zanibim. İnşallah tê zanibe. Seredeşt parêzgeha kîjan bajarî ye? Seredeşt. Zeredeşt. E. Ne Zeredeşt, se. Bi tîpa se. Seredeşt parêzgeha kîjan bajarî ye? Urmiyê, Zaxo, Efrîn yan jî Colemêrg? Ez dibêjim Urmiyê. Tu dibê Urmiyê. E rast. Tu çi dibêjî? E çû çi bû? Urmiyê, Zaxo, Efrîn, Colemêrg. Colemêrg li Bakur e, li Tirkiyeyê ye. Efrîn ji xwe dizane li vê dera ye. Zaxo jî li Başûrê Kurdistanê ye. Zaxo. Tu dibê Zaxo. Te jî got Urmiyê. Belê. Çima dikenî? Ji ber Zaxo derket. Ez dibêjim belkî Zaxo bû wela. Dê veger seriya xwe ya ewil. Ne? Veger seriya xwe ya ewil. Ormiyê. Ormî. Te got te got Zaxo. Zaxo belê. Wî got Zaxo, te jî got Urmiyê. Rast, min got Urmiyê. Em bêjin ya rast ku yê ji xwe yek ji parêzgehên Urmiyê ye. Ya te rast bû. Te biguherta tenê Tenê mişkile çêkiriba. Tenê pirsgirêkên cidî çêkiriba. Parêzgeha Urmiyê ye û bajar Bin av yanî çawa bi nav û dengê yanî cihekî kurdayê dibêjin. Li wê dera hinek kurd jî lê hene li aliyê Îranê ye. Yanî parêzgeha li Rojhilat e. Yanî parêzgeha Urmiyê ye. Baş te bersiva rast vegeran. Spas. Em gelekî spasiya we dikin û her hebe. Tu dixwazî ji me re dawiyê tiştek bêjî? Spas saxiya te. Ya bo te tiştek bêjî? Gelekî spasiya we dikin ser çavan hat. Em jî gelekî spasiya te dikin. Em diyariya te jî bidin te. Ev jî diyariya me ye. Pîroz bî ya bo. Ser çava sax bi rehmet bê bav. Em îro bûn mêvanê we. Em hatin gel we. Merheba ji we re. Ser çava selam. Yabo tu çawa yî? Sax be yabo. Rewşa te çi? Elhamdülillah fadla Xweda. Baş e. Elhamdülillah. Yabo em te nas bikin? Silêman ji taxa Hilîliyê im. Ser. Çavê me bi te û bi xelkê taxa Hilêliyê. Tu sax bê Xwedê ji te razî be. Spas dikim. Em werin cem te jî merheba ji te re. Hala ser çavê me. Efiyet be tu çavê me bi. Sax bê rehma Xwedê dê bavê te. Were sax bê walla. Merheba ji te re yabo. Ka ez em cem yabo. Yabo tu çawa yî? Alo sal çavê me. Rewşa te çi ye? Sax be elhamdulillah baş. Em vegerin cem yabo. Yabo em pirsa dipirsin di nava milet de. Bê ji kerem be. Em suala dikin. Ê gi rast vedigerînim hediyakê din wan. İnşallah xêr. Çê dibe? İnşallah. Tamam. Ez ê na pirsekê ji te re bikim li hal û ez ê ji te jî bikim. Tamam. Ser çava, alo sar. Ser û çavê te nav gula. Ez ê na pirsa xwe derxim. Pirsa me jî ev e. Şerê Cîhanê Yekemîn di kîjan salê de bi dawî bû? 1920, 1918, 1915, 1914. Şerê Cîhanê Herb el Alemiyê el Ula. A ula ez dibêjim. Di kîjan salê de bi dawî bû ha ne dest pê kir? Ez dibêjim a ula 15 bû wela. Tu dibê 1915. Tu çi dibêjî ya? Kaç min re ca beynî. Şerê Xelas bû. Bi dawî bû ha ne dest pê kir. Dawiya wê. Dawiya wê 1920, 1918, 1915, 1914. 18. Tu dibê 18? Ya bon tiştekî ser zanin? Çilo yanî? Na wala tu bes a di dua em zanin a ewilî em nizanin. A di dua çi çêbû mesela? A ewilî yanî zemanê Hitler bû ji 35 belî jî heya 45 û yanî giya Hitler giya teqrîben Misrê virebûna çîka wî bes zilma wî pir bû. Temam ya bo. Ya bo tu zanî di kîjan salê dest pê kir? A herba a di dua. A yekemî. Ê min got 15 bi eqlê min ca nizanim. Te got 15 na bi dawî bû. Te got 15 bi dawî bû. Tamam. Di bîst û di bîst û Wa dibêj 14. Tamam cem ya bo. 14 heta 18. Ya bo tu çima te maykê? Te çima te? War bigir xala mulo jêr got bes mulo. Ha te mulo jêr got. Tamam. Tamam tamam. Te kirin cefa. Min got 15 yani. Te got 15. Di 28 ê tîrmeha sala 1914 dest pê kir û di 11 çiriya pêşîn sala 1918 de bi dawî bû. 18 ne 15. Em gelekî spasiya te dikin. Ser çava Em gelekî kêfxweş bûn ser sohbeta we. Her hebin inşallah. Ya got tu tiştekî dawê ji me re bêjî? Saxiya we û Xwedê ji we razî be û em wek dibêjin em kêfxweş dibin bi hatina we jî wale bi ser. Wellahî em jî em gelek kêfxweş bûn. Spas dikim. Ya bo em vegerin cem te. Te te ya bersiva me yê rast vegeran. Her bijî ji te re. Ew sax be rehma Xwedê bavê te. Tu dixwazî dawê ji me re tiştek bêjî? Saeta we xweş mala we ava rehma Xwedê bavê. Spasiya te dikin. Te her hebê em geriya te. Çavê me. Wey sax be. Em jî geriya me ji bo te. Wey sax be. Wey sax be. Spasiya te dikim. Her hebin. Saet xweş be. Qewet be ji we re. Merhaba. Ahla ve sahla ser çava. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş im sax bim. Elhamdulillah. İnşallah hûn her tim baş bin. Elhamdulillah inşallah. Em te nas bikin navê te? Navê Mahir e. Mahir. Ser çava hevalê Mahir. Tu ji xelkê Qamişlo yî? Qamişlo min ji Hilêliyê me. Hilêliyê, taxa Hilêliyê. Ha, taxa Hilêliyê. Hilêliya jor heye, a binî jî heye. Ê te ji kîjan jor? Ez a jor im. A jor. Belê baş e. Tu çi li vir karî dikî? Tu jî Ez firnê nan çêdikim. Karê we çawa derbas dibe? İnşallah baş. Xwedê derbas bi hemdullah. Hemdullah. İnşallah ê derbas bibe. Derbas bibe inşallah. İnşallah amîn. İnşallah wilo namîne. İnşallah. Em ê niha pirsekê ji te bikin. Te dît me sohbeta xwe dikir ne? Me pirsa xwe kir. Ê gi bersiva min rast vegeran min diyariyekê da wan. Mezbût. Mezbût. Ez jî niha pirsa di nava yanî çawa ez derim bajara bi giştî. Bajarê Rojava bi giştî. Ez derim Dêrikê, Til Temirê, Dirbêsiyê yê, Hesekê yê, Qamişloyê û her wekî din yanî. Amûdê yê. Fe ez nava bajara digerim her hefteyê ez derim bajarekî. Bajarê Qamişlo ji xwe mezin e yanî. Gelek tax lê hene. Vê carê jî em hatin taxa we Hilêliyê. Ahla ve sahla ser çava. Ahla ve sahla we newra. Ez ê sax be gelek spas. Ez ê niha pirsekê ji bo te derxim. Em binerin bê pirsa te çi ye? Pira Delal li kîjan bajarê Kurdistanê ye? Pira Delal. Dêrik li Rojava, Wan li Bakur, Zaxo li Başûr, Kirmenşah li Rojhilat. Zaxo. Tu dibê li Zaxo. Ha. Naguherî. Na ez naguherî. Kesî ji te re Na na kesî negotî. Kesî ji te re Na na ya kesî negotî kes. Tu dervî bajarê Qamişlo derketî? Na bi xwedê. Na ez derneketim. Bakur, Başûr? Na na ez derneketim. Tenê Rojava. Bes Rojava tenê. Ha. Yanî tu dibêjî Zaxo li Başûrê Kurdistanê. Wellahî em bêjin her bijî ji te re. Bersiva te bersiva te rast bû. Pira delal an jî pira mezin. Hinek jêr dibêjin pira mezin jî. Pireke kevn û dîrokî li bajarê Zaxo ye. Ev pir li ser çemê Xabûrê ye. Li ser çemekî Xabûrê ye. Em gelekî spasiya te dikin. Ev jî hinek agahî bû me da te. Sax be, sax be. Saxtir be. Em gelekî spasiya te dikin. Ev jî diyariya me. Sax be, sax be. Mala wa be, sax be, mala wa be. Here be. Here be. Saeta we xweş be. Gaz werim cem xalo. Merheba ji te. Ser çava gelkî bixêr. Çawa yî? Sax bi Rabbî. Quwet be ji te re ser karê xwe yî. Min bavê te. Sax be. Ya bo em te nas bikin. Navê min Xelîl e. Bavê Husên. Ser çavê me tu ji miletê Qamişlo yî. Taxa Hilêliyê. Taxa Hilêliyê. Baş e. Ya bo hûn çi karî li vê dera dikin? Hûn xirada dadixin? Evana xiradê dîkoratan e. Dîkoratê ê mala. Mana ji Amûdê anî mihelekî wî li Amûdê bû girt anî vê dikê giş xiradê xwe anî vê Yanî beşekî we li Amûdê heye? Beşekî firê dê dwa li Amûdê bû e anî vê dikê. Navê navê wê çi ye bo em nas bikin ku bîner jî nas bikin. Abûd Xişo. Abûd Xişo Tala Elêliyê. Tamam tamam. Ya bo tu çi û çi meselen difiroşê tu didi wan? Ez şifêrê seyarê me ew mehrad a wî nayê ha. Seyare a min e ez şifêrê min ji xwe re anî wê dike. Baş ya bo quwet bi ji bo te jî. Rehmet bavê te Xwedê ji te razî be. Gelek spas. Ya bo em pirsa dipirsin di nava mileta. Di roj bi rojava giştî em digerin em pirsê xwe dikin em sohbeta xwe jî dikin. Sax be Rebî sax be sax be. Ya bo zê niha pirsekê derxim. Ez ê vê pirsê ji te bikim. Te rast vegeran zê diyariyekê. De xêr înşallah. Ka çê dibe. Tamam. Em pirsekê derxin ya bo. Pirsa me jî ev e. Me vê pirsa xwe pirsî jî ji xwe temaşevan jî zanin heta niha kesî pê dernexistiye. Girê Miştenûr. Li kîjan bajarî ye? Ma Miştegalî jêr navê. Ma ma Meştenûr merûf di alemê dijî em nizanibin. Belê Her bijî te. Wellay me pirsî miletê me ne. Wa Meştenûr bûye cê çikê yanî di alemê de bûye merûf jî em nizanibin. Cihekî ya bo tu çûyî aliyê Kobanê? Na wallah neçûmê. Na. Na. Wellahî biçe Kobanê ma nebe. Ê wallah ez wallah ez neçûmê. Vala nebûye belkî ji ber karê te wan. Evan mantiqê wila ez zanim îtîbar min tarîx xwendiye. Wallah her bijî ji te re wallah. Wallah quwet be quwet be ji te re her bijî ji te re. Bersiva te rast bû li Kobanê ya bû. Cihekî herî bilind li Kobanê li Rojavayê Kurdistanê ye. Şerê Meştenûr di çêbû bajar û dinya giş pê hisiya. Jêr digotin sembola berxwedanê. Sembola berxwedanê e. Ya bo em gelekî spasiya te dikin. Bersiva te rast bû di her heve. Sax bi Rebî. Ya bo tu dixwazî dawiyê ji me re tiştek bêjî. Xwedê ma û bi xêr û selamet bin û Rojava bi xêr û selamet be û miletê me bi xêr û selamet be ama. Sax be ya bo. Em gelekî spasiya te dikin. Destê te sax be. Ev jî diyariya me ye. Sax be, sax be, sax be. Belê bînerên me ji xwe gera me ya li nava taxa Hilêliyê jî hîna berdewam e. Em hîna pirsê xwe dikin, em hîna sohbeta xwe jî dikin. Kam hîna bigerin pirsek me dawiyê ma. Navê hunermend Mem Ararat ê rast çi ye? Em jî karin kêmekî tê bifikirin û niha jî me hîna sohbeta xwe bikin heta em bersiva vê pirsa xwe bikin. Kam bi hev re sohbeta xwe bikin. Merheba ji we re. Merheba. Tu çawa yî? Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Walla baş im sax im. Çawa yî? We dibê ji te re di ser karê xwe yî biborîne. Sax bê adî ye. Em te nas bikin destpêkê. Navê min Cûdî ye. Ser çavê me. Hevalê Cûdî tu ji xelkê Qamişlo yî? A ji vir im. Baş e. Quwet bi ji te re ez pirsa xwe zû bikim ji bo te karê xwe. Na adî ye ma çi pê nayê. Em pirsa dipirsin di nava mile de. Em suala dikin. Ê giras vedigerînim hediyakê dî. Bêj çi heye bes ez dîsan kum ya nizanim nizanim bixwînim nizanim. Tiştek nabe na na pirsek pirsek ez ê sualekê ji te bikim. Temam. Em ê pirsê xwe bikin. Tu tu li strana guhdarî dike? Na. Tu guhdarî nake. Ez tişkî na. Ez têm sibê heta êvarî û hew diçim malê. Tu çi karî dike? Lefa çê dike? Lef û metameyê ma çi qelê. Baş baş. Kam pirsa xwe bikin? Pirsa me dawî mayê. Ka zê pirsa xwe ji te bikim dest pê kê. Tamam. Hunermend Mem Ararat navî rast çi ye? Mihemed Ayzin yan jî Merwan Ayzin yan jî Mîran Ayzin yan jî Ehmed Ayzin? Mihemed ya jî Merwan yan Mîran yan Ehmed? Mihemed. Pêş dergo. Pêşe kêş dergo. Tamam te got Mihemed. Mihemed, e. Tu naguherî. Na, xalis. Her bijî ji te re. Wa te rast got. Te digot ez umî me ez nizanim. Wala ez umî me nizanim ne bixwîn nizanim bikê tu Tamam bînî. tiştek nabe. Bersiva te rast bû. Em jê re dibêjin Mihemed Ayzin. Navê wî rastî ye. Ji xwe Mem Ararat bi nav û deng yanî her kes wî nas dike. Stranî wî jî hene û di sala 1981 jî li Mêrdînê ji dayik bûye li aliyê Bakur. Em gelekî spasiya te Alo sağ sağ û quwet bijî ji te re ser karê xwe yê. Em diyariya te jî bidin te. Ya dawî bû pirsa me. Ev diyariya me jî bo te. Pîroz be. Saet xweş. Te her hebê. Sağ bê rehmetê bay. Ji nava dilê Rojava em spasiya we dikin bînerên me ku heta niha jî we li me temaşe kir. Em bi hêvî dikin ku bernama me ya vê hefteyê jî bi dilê we be. Hetanî hefteyek din û bi sohbetek din jî bimînin di nava kêf û xweşiyê de.